Seredana Serokwezîrê Iraqê Mihemed Şiya Sûdanî bo Almanyê, mêvanê min Armanc Nêrweyî cigirê Serokê Komeleya Dostaniya Kurdî Almanî ji Berlînê ye. Silav bo te kekê Armanc. Kekê Armanc bi qasî ez zanim tu bi xwe jî li tu bi xwe jî di konferansa rojnamevanî ya Sûdanî Scholz de beşdar bûy. Gelo qonaxekî nû ya peywendiyan di navbeyna Bexda û Berlînê de dest pê dike? Belê silav bo te bo temaşevanên berêz yên Kurdistan 24. Belê Kek Cemal bi rastî jî îro ke min şêwazekî dî yê peywendiyên Iraqî û Elmanî dît. Ez gelek dilşad bûm wekû rojnamevan e, wekû kesek li Elmanya dibînim ku Iraq kabîneyek nû çêkiriye û dixwazin pê li ser gendeliyê danin û êdî çaksazî çêbikin di welatê xwe de û geşeyê û geşesendinê di barê aborî de, pîşesazî de, bazirganî û barê tenduristî de Ev e cara yekê ez wisa dibînim. Min gelek serokê di Iraqê dîtîn, yê hatîne Elmanya lê ne bi vî şêwazî bûn. Ne bi vî şêwazî pêşwazî jî belkû lê nehatiye kirin. Lê pêşwazî jî eger Elmana lê kiribît û amade bûne ku peywendiyê xwe baş bikin gel Iraqê lê bes ew layenê Iraqî tê nedigihiştin. Bes vê carê şandê ku serokatiya Sûdanî û endametiya çendekê din û taybet jî wezîrê derve yê Iraqê kak Fuad Hisên êk ji wan kesên jî hatiye di vî barê de, Wek wezîrê derve gelek gelek baş hatine pêşwazîkirin û di nava civaka Almanî de jî her wisa di nava medya Almanî jî de rolekî baş hate dîtin yanî hate pêşkêşkirin. Bi dîtina me wê perekî nî navbera Almanya û Iraqê bihête vekirin û serokê Iraqê jî amadeya xwe nîşa da. Rawêjkarê me yê Almanya jî Olaf Scholz ewî jî dupat kir û gelek keyfxweş jî bû. Nameyek jî îna xarê got ez spasiya Sûdanî dikim ku bûye mêvanê min bi xêr biçîtin. Em ê perekî nî navbeyna xwe Iraqê vebikin, em ê piştgiriya wan bikin. Di barê leşkerî de em ê rawêjkarê xwe zêde bikin. Kekê Armanc ew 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 mijarên ew ew sekterên Ku herî zêde di navbeyna Almanya û Iraqê de kar li ser dê bên kirin, kîjan sekter in, kîjan mijar in, kîjan war in? Belê. Mijara herî giring ya elektrîkê ye, çêkirina keherebê ye. Ev e zora giring e. Hevpeymanî û bijim lêktêgehiştin û hindek girêbest jî digel yek ji mezintirîn Kompaniya Almanî ku Siemens e û Siemens êk ji wan kompaniya herî mezin ê Berlînê ye ku Berlînê jî xudan diket û Almanya jî bi rastî digel wê gelek girêbestê baş hatine îmzakirin barê elektrîkê de xelkê Iraqê û Kurdistanê ku beşekê ji Iraqê yê başûr di nebûna kerebê de dinalin. Ew êk ji wan sektera bû. Sekterekî dî ku zor giring e belkû em dibînîn zor amîrên Siemens hene di malan de, li ciyan de, li taybet li nexweşxanan de lê nizanin bi kar bînin. Xelkê me, hawniştimaniyên me herwesa ew karmendê me yê taybet li nexweşxanan. Ev e jî gelek baş e ku ew bêne rahênankirin, pêgehandin ku wan amûran bi başî bi kar bînin ne ku pavêjin, çareserkirina wan bihête vekirin. Barê pêgehandinê de ev e jî gelek baş bû. Herwesa bo nimûne barê keş û hewa ku Iraq xwe di krîzekê de dinalîtin, keş û bayê wê gelekî pîs bûy, yê xirab bûy. Ev mesela jîngehê ev jî yek ji xalên girîng ên wan dîdaran bû ku tê de kar bête kirin. Almanya amade ye ji bo jîngeparêziya Iraqê û taybet Iraqê û bi giştî Herêma Kurdistanê jî gel de kar bike. Wekî din ji bo mesela penaberan jî axiftin gele hatine kirin. Sûdanî berî hefteyekî jî berî bête Elmanya ji bo dezgayekî Elmanî Bild Zeitung axivtibû gotibû ku em hez nakin Iraqî vegerine ve zext li ser me heye ku vegerine ve bila nevegerin. Eger bixwazin vegerin em ê pêşwaziya bikin lê eger hûn bişên wana pê bigihîn û li wêrê xudan bikin û kar bidenê. Elmanya jî yanî ew jî nêzîkî 25 hezar, 29 hezar kes in berev 30 hezar kesa ve çûbûne bargiran ser Elmanya. Ev jî yek ji wan xala bû ku ser axiftin. Wekî din di barê aborî û pîşesazî û bazirganî de ew ê gelek gelek alîkariya Iraqê bikin. Ew dema ku harîkariya Iraqê dikin helbet Herêma Kurdistanê jî yek ji xalên girîng e ku dê piştevaniya wê jî kin û di vî şandî de jî. ku nûnerê Jûra Bazirganî û Pîşesaziya Kurdistanê ku serokê bi xwe Doktor Dara Xeyat beşdar bû gelekî giring e. Helbet û nûner yan jî serokê Yekîtiya Weberhênerên bijîm Iraqê ku ew xwe jî yekê Kurd bû Kak Salar Mihemed Emîn beşdar bû. Zor giring e. Wezîrê me yê derve ew jî Kurd e. Ev e bo Kurdistanê jî bi rastî dê baş divrite. Her çende me behs wê jî kir ku du roja berî Sudanî bihête Elmanya berêz cenabê Serokê Hikûmeta Kurdistanê wan hevdu dîtibû Bexda. Helbet wan jî ser wan xala axiv bûn ku dê çi di bernama Sudanî de hebîtin li Berlîn roja Pêşembî û Înî dê çi hête gotin. Ev e jî zora giring e. Helbet peyama Serokê Hikûmeta Kurdistanê jî gehiştiye Sudanî û Sudanî jî gihandiye layenê Elmanî ku Kurdistan jî amade ye ev çaksazî û ev karên ku projeyên ku bêne kirin di van sekterên çoyî de me behs kirî Kurdistan jî amade ye li wê jî bête kirin. Ji aliyê din ve kekê Amanc kekê Amanc ji aliyê din ve di sektera enerjiyê de gelo Iraqê jî amadeyiya xwe da xuyakirin ku di warê enerjiyê de, di warê petrolê de, di warê gaza suriştî de ew jî bikaribe bibe alîkar ji vê pirsgirêka ku niha Almanya dijiyê re. Belê. Em hemû dizanin Rûsya di şerekî mezin de ye û alternatîf ji bo Elmana ku 60 sedê zêdetir berhema xwe ji sûdemendniya xwe ji Rûsyayê we digirîtin Herêma Kurdistanê û Iraqê ye. Çi li çi cihên dî nîne. Ji bo navê jî Sûdanî bi xwe jî helbet ku piştî gel Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rûniştî ev rûkep bi raşkawane gote Hikûmeta Elmanya em amade ne ku bi hemî şêwazî, şêwan, hemî rengan piştgiriya we bikin û û rêkê bi rêya petrolê bi rêya Tirkiyê û bigihîne hem Elmanya û cîhanê. Helbet amade ne û amadeya xwe jî nîşan da û ji layê Elmana ve jî hatine pêşwazîkirin. Me bi xwe jî bi rastî Kak Cemal weko Komela Dostatiya Kurd a Elman ku ev e çendîn sal e hem wekû diaspora hem wekû komele em kar dikin ji bo peywendiyên Elmana digel Kurdan û Kurdistaniyan û Xelkê me baştir bît û pitir birêve biçitin. Wek nîneratiya hikûmeta Kurdistanê jî ku gelek kar dike di vî barê de, me bi xwe jî korbendek amade kiriye, korbendekê aborî û weberhênanê ku em bişên di mehên meha pêşa me de bernameyê dîmahîk bînin û meha sê dest pê bikin ku em bişên zêdeyî 60 kompaniyên Elmanî bînin gel kompaniyên Kurdistanî pêk ve li Berlînê hevdu niyasîneka bi durist çêbibîtin, bi hev re karkirinek çêbît. Çiku nuke baweriya bû kompaniyên Elmanî çêbin. Piştî cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê dest bi çaksaziyê kirî di hemî barekê de. Taybet jî rêxweşkirin bû kompaniyên biyanî we nebûna dana em bêjin bacê ku 10 salan berî demekê Serokê Desteya Weberhênana Kurdistanê Berêz Doktor Mihemed Şikrî di medya Elmanî de behs kiribû deng vedabû ku kompaniyên Elmanî bên xêr bên. Em jî dê di korbendê xwe de behs kin. Me bernamekê baş amade kirî ku rê xweş bikin. Bi rastî jî pêwîstiya me ew e ku em van Elmanan bi duristayî razî bikin bêne Kurdistanê. Her çend em amade ne dixwazin bêne Kurdistanê jî û bêne Iraqê jî û kar bikin. Belê spasiya te dikim kekê Armanc Nêrweyî, cîgirê Serokê Komeleya Dostanî ya Kurd-Elmanî ji Berlînê mêvanê min bû.